Belê, li ser rewşa Efrînê radiwestin vê mijarê li gel mêvanê xwe birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rewşkariya PDKS'ê gotûbêj dikin. Li stûdyoya Erkê bi mar amade ye bi xêr hatina te dikim mamoste Ednan. Ji xwe te raportê guhdar kir. Yanî ji dema ku Tirkiye û grûpên çekdar Efrîn ketî bin kontrola wan de yek rojê kiryar û binpêkirin nehatiye rawestandin. Heta kengê wê ev kiryar û binpêkirin der mafê Kurdan de li Efrînê berdewam be? Rêz û silav ji te re û ji karmendên arkê re û ji temaşevan û guhdarê dêca re. Serçav. Bi rastî em hesabê çekdarê li Efrînê dikin û ev binpêkirinê tên kirin dikin. Divê ez dibêm yanî wek muxterehkî carekê bernamecek were çêkirin li ser mezlûmiyet Efrîn. Efrînî çi li vir e, çi li Şehba ye, çi li Heleb e. Yanî yek guhdarî wan bike êşekê wan çi ne li her derkê û çi dibînin, çi asteng li pîşê wan hene. Li Efrînê her berdewam e. Li vê dawiyê girtin çîçik zêde bûye. Ez dibêm ew jî ev girtinê zêde tên girtin ana dest pê kirine ji ber mûsim nêzîk bûye. Kanibin wana yanî bajna dîne ser wan kan perena ji wan wergirin ji ber ino mûsim tê wê yanî çîçik tengasî çê bikin. Lê tiştê li mentiqeyê ana hatî çêkirin her gundekî teqrîben li pir gunda Qaid Fasîl dîne, Qaid Fasîl de vê re qut kirî em ê sibak va qasî bidin te ji ber heresiyê bikin û ev dizî çîçik kêm bibê. Lê her ê bimînê, ê berdewam bê. Bes ev binpêkirin xêr nên siknandin ji ber eva tişt kî mumenhec tê çêkirin li Efrînê. Ji riwa Efrînê ketî bin hukmê Tirkiyê ew ev çekdarê diwêrê bi şekilkî mumenhec Te dî pêla vegerê wextê dest bî bî alem vegerî ser mal û milkê xwe û deng da û milet vegerî. Hincara wana îcar ê çi bikin li pîşê wana? Wana soz dabî elesas wê mal û milkê xelkê vegerînin û her kes were ser cî û warê xwe û em ti îşî nakin. Wexta dîn xelk zêde vegeriya îcar astengi çêkirin. Destpêkê wextê kê milet vedigerî malê wan hincara didanê ew texîr dikirin fetrakê didanê çîçik ev meselê re dilmezalim derxistin çîçik wan jî alîkarî kir bes li vê dawiyê dîn milet zêde vegerî êcar naxwazin vegerînin. Birêz Ednan, ji xwe niha di raporta me jî dihat li gorî belgekirina arkê Eger em li ser berdewamiya binçavkirin û revandina Kurdan em bisekinin, ARK belge kiriye ku di sala 2022 de bêhtir ji 416 haletên girtinê û binçavkirinê hatine tomarkirin. Yanî ev hejmara mezin destpêkê çawa tê şirovekirin û heta kengî tometa teamulkirina li gel PYD'ê ji bo desteserkirina welatiyên Kurd were bikaranîn? Ne eva meselê eno eva bi PYD ne PYD ew yanî sêlki kevin bûye ne mesele eno niha wextê yekî binçav dikin ew digirin yan direvînin ne mesele PYD ye û ne eno welato PYD re be eva tuhma ca hêze bi kêva zeliqandin bû va mucerred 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 tuhma ke û dîdinin ser her kesekî yanî eva armanc vê yekê armanc vê yekê pera bibin. Yanî ji vê yekê ji vê yekê bigirin de were ku tê çiqo pere bidê muqabil em te berdin. Yanî vana ew tuhma dibê ez herim ez partî me û ji pênce sal de ez partî me dibê wê tuhmê di min jî bidin. Yanî ew tuhma cayê her yekî kurd didin. Yanî bi nezerê wan her yekî kurd ino manet û pêdê. Û ew jî tiştkî şaş e, ne rast e yanî. Fe eva tuhma ku cahê zê di milet gî didin. Êcar temam li vê dawiyê te dî veger ne bes girtin, êcar ne bes dizînê tiştê di eserî der kevnar li Efrînê ew gî têk birin, gî şewitandin derkirin, êcar texîrê demografî, texîrê tebîa orta kirin. Yanî ma dar jî pê dê ne, dar jî fehm dikin. Yanî alem darekê diçînê li cem bi nezerî xelkê Efrînê birînê darekê wek tu zarîkî wan bikujê. Yanî ke'no tu qiçkekî wana dikujê, tu wê darê wextê dibirê. Ji ber bi êmek û cefa ew dar çandine û gondine. Îro hatine bi serbestî dibirin û derdikin. Temam tu gulê dinê bedî na li meydankê ew qas dar birîn derkirin kesî hisa xwe nekir. Li Basûtê dibirin, li Cemed, li her derekê dibirin kes di pê re dibê wela em ê wana bigirin û em ê. Temam wexta dibirin xêr tu dêlê dibirin yanî. Îjen ev silotê paş wan ew natê vedidin. Tevî rewşa ewlehî ya xirab, tevî berdewamiya kiryar û binpêkirinên komên çekdarî, tevî vê yekê jî derbederkiriyên Efrînê rijdin li ser vegerê, vedigerin ser mal û milkên xwe. Li ser pêla vegera derbederkiriyên Efrînê bo ser zêdên xwe eger em bisekinin, pêl heta niha berdewam e. Gor zanyariyên ber destê te rojane çend malbat vedigerin û ew kesên ku vedigerin gelo mal û milkên wan tê vegerandin ji bo wan, radestî wan dikin ya na? Seke niha pêlê vegerê her berdewam e û ji vê derê ez zanim di van rûna de ji Herêmê Kurdistanê jî çend mal din xwe bi rê xistine herin. Yanî her berdewam e ji ber xelkê Efrînê giştî ew qenaetê, qenaet bi wan re çêbiye Efrîn dermanê xwe vegere. Welew êşekê dibînin, zehmetiyê dibînin, pero didin, hin cara tên girtin lê bi netîcê dibê em digînin ser mal û milkê xwe. Mal û milkê xwe jî wexta gil mantîqê bê Mehek, du, du, sê, pênc û ila wê vegerînê. Yanî talema yek heye heqê xwe bernadê, li ser heqê xwe rişde, dawiyê dike, der dike, ila wê vegerînin. Yanî bi netîce. Erê niha wana astengiya çê dikin, destpêkê vedigerandin. Dîn milet zêde hat, êcar ew jî naxwazin ev kes vegerin. Wexta ev kes vedigerin, ew wana dibînin zirar e ji wan re. Ji ber wê wana jî Rêkê li pîşê girtinê digirin. Ji ber em naxwazim li ser ragandinê zêde me re bi nav bike li ku ne û kî ne û ê vedigerin. Yanî ewana naxwazin vegerin. Ewana me re naxwaze rêkê wan tê re vedigerin bi çi rengî, bi çi êşekê xwe digihîn Efrînê. Wexta ji kampa Şehba derdikevin bi zehmetî ji kampê derdikevin. Hede bi zehmetî bigihîn Efrînê. Wexta ji Helebê derdikevin bi zehmetî yana şexsek ji Helebê Digînê Efrînê dûr 1000 dolar lê derê. Ana ji min bicê Baş ew kesên ku vedigerin Efrînê rastî tu astengiyan tên ji aliyê komên çekdar, malên wan tê vegerandin, rewşa wan çawa ye? Na, berê berê vedigerandin. Berê vedigerandin di demekê de vedigerandin. Bes niha teqrîben wan jî yanî heta vedigerînin bi derengi. Bi zorê, bi bi xwestekê, bi giliyê, bi yanî vedigerin heta pere no didin yanî hin cara her kesekî dostên xwe li wir hene tedî bi hevdin naskirin çêbîne yekê xwe êd fesîlik nas kirî çend qurşa dê dibê malê min ji min re vegerîn yanî bi uslûbkî xwe îdare dikin welew mihok du du sê li derve dimînin û pir hene li derve mane hîn venegerandine muhawelê xwe dikin vegerin bes xelkê Efrînê giştî qenaet dike bi netîcê veger dermanê wan e welew astengî heye êşek heye zehmetî heye bes veger dermanê wan e yanî baweri nemayî îro Ez kê werim bi şer, yanî xelkê li Şehba ye, çi xelkê li Helebê ye. Xelkê li Helebê li Şêx Mesûd Eşrefiyê di hepsik fere de ye, ne serbest e. Xelkê kampê di hepsikê de ye. Wana yanî wextê dixwazin vegerin bi netîce eno eqel jî şûnê wa êşekê li Heleb dibîne bila herê wê êşekê li Efrînê bibîne ê biginê ser mal û milkê xwe. Yanî dibê mero mir bila mero ser ciwarê xwe bimire. Birêz Ednan eger em li ser derbederkiriyên Efrînê yên ku li kampa Şehbayê dimînin yên ku li Şêx Meqsûd dimînin gor zanyariyên ber destê te rewşa wan çi ye? Ji xwe rewş li wê derê ji ya Efrînê ne baştir e. Rewşa wan wê derê çawa ye? Bi taybet ku derbederkiriyên Efrînê xelkên Efrînê yên ku li wir dimînin jî wekû di raportê dihat ji xwe ew jî tên ji aliyê PYD têne revandin û rastî eşkenceyê. Ez kê werim ser wî tiştî. Ez kê wê wê babetê bibîm. Yanî wek li Efrînê çekdar ev kesa digirin û binçav dikin û pero didin, ê li Helebê wextê zarîk tê revandin kok venogerînin. Ew mişkile pero bidê jî venogerin. Li Efrînê yekî digirin bes vedigerin bi netîcê. Tu zanê girtin muqabil ka 1000 lîreyê Tirkî bide vegerê mala xwe. Bes evê li Heleb tê revandin. Yanî bûye zexîrak Ji PYD wan re wana bibin pê hûnin qendîlê pê çi bikin wana wana ve jî nagerin. Yanî kok derin ser ser bi ser derin. A ji ber wê alem dixwaze vegere Efrîn dixwaze vegere ser milkê xwe dixwaze vegere bes pir zehmetî ye. A ev tişta jî ji kê xwestin bi rastî ji partiya me tê xwestin alîkar bê malesef partiya me tu xwe yanî tu karî berçav nekirî ji xelkê Efrîn re. Ji ene kesê tê xwestin ti kosî ber ti korî berçav ji Efrîn re nekirî, em gî muqesir in yanî bi rastî em muqesir in ji ber heqê Efrîn de çi li vir bûye, çi li Efrînê bûye, çi hizba min bûye, ew ehzabê din bîne, em gî gunekar in. Li ser ji ber wê ez dibêm bernamecek were çêkirin li ser mezlûmiyet Efrîn. Efrîn heta çi derecê zirar diye. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rewişkeriya PDK-Sê mêvanê me bû li ser mijara Efrînê gelekî spasiya te dikim zor spas li ser amadebûna te.